Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Vîdeoya me ya pêncê di vê mewduayê de. Ew sebeba her mezin bibe dibêj me re arîkar em feydê ji vê Qur'ana xwe bibînin. Em wextê me Qur'ana xwe vekir bila niyeta me tişta ez dixwînim heta ji werê divê ez fêm bikim. Bice elhamdülillah çike eglebê ayetê Qur'anê. Yek hema bes piçekî bizanê zimanê Qur'anê zimanê Erebî yê eglebê ayeta fêm bike. Behreka hindik ji ayetê Qur'anê dimînin ew jî tu vegerî tefsîrekî basît divê telefona xwe de tu dikarî dehê tefsîra bikî tê de bi zimanê tu dixwazî kurmancî tirkî farisî çi ziman bê tu dikarî bikî va telefonê xwe de û tu vegerî de wextê ji te re lazim bê. Ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje kitabun enzelnahu ileyke mubarakun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Min ji te re kitêbek nezilandiye, min ji te re kitêbek rê kiriye ji bo tu ji xwe re lê bifikirî û ew kesê xwe yê eqil, eqlê paqij, eqlê vekirî yê gelekî feyde jê bibînin. Gelî gelî xorta Em hindî em Qur'anê ji xwe re pêtir tê de bifikirin, pêtir manê wê bigerin, em ê çêtir feydê jê bikin, feydenê mezin dinyayê de û axiretê de. Xwe Teala bike nesîbê me. Wesselamu aleykum ve rahmetullah.